Temaşevanên hêja ji xwe hevdemî çûna Ahmed Şer'a ji bo Amerîkayê, Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan jî xwe gihand Washingtonê. Hemwextî civîna Qesra Spî hevdîtin di navbera Ahmed Şer'a û Hakan Fîdan de jî pêk hat. Hevdîtin di navbera Ahmed Şer'a Wezîrê Derve yê Hikûmeta Veguhêz Esad Şêvanî û Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan de pêk hat. Li kêleka vê yekê civîneke sêalî di navbera wezîrên derve yê Amerîka, Tirkiye û hikûmeta veguhêz jî li Amerîkayê pêk hatiye. Giring e ku qanûna Qeyser derbas bû. Li milê din, bi taybet li başûr li Swêda, li bakur rojhilat li qadên ku Qesed lê ye wê rewş çi bibe? Li ser van mijaran em sekinîn. Ev girîng bû. Bi esasî wêneyekî wisa derdikeve pêşberî me, çi li bakur rojhilat çi jî li başûrê Sûrî. Heke pirsgirêkên li vir bi baldarî neyên birêvebirin, welatî bi temamî di warê yekparbûna welat de, yekparbûna herêmî de wê pirsgirê. Her biçe welat dikare bi parçebûnê re rû bi rû bimîne. Giring e ku Amerîka karibin vê fêm bikin. Û ez dibînim ku fêm jî dikin. Welat yek û yek par be û di heman demê de ewlekariya can û malê her kesî hebe û komên cuda yên etnîk û olî di vê babetê de di bin tu zextê de nemînin. Ev nuqte gelekî girîng in. Di heman demê de divê ji bo ti kesî jî nebin tehdîd. Di vî warî de jî axaftinên cidî çêbûn, me nerînên xwe parve kirin.